Fermandeyê Giştî yê Fermandeya Hêzên Pêşmergeyê Zerevanî Ezîz Weysî di dema ku hejmarek pêşmergeyên Leşkerê Roj di xoleka partîzanî de bûn, seredana pêşmerge kir, semînarek derbarê rola pêşmerge û pêşhateyên germ li Kurdistanê û deverê di nav wan de pêşkêş kir û behsa armanca xwe ji seredanê kir. Em hatine vêre û du armanca em ê hatîn. Yek armanc ew e ku em bên ji nêzîk de berê xwe bideyne ku rewşa we çawa ye û meşqa we çi rengî ye. Ya duwem jî îhtiyacê vê fêrgehê bi xwe çi ne û em çawa bişên zêdetir pêş bêxîn. Di karê xwe de di meşqê ku em dideyn û karê ku em dikeyn me dî girîngiyeke zor lazim e em bideyne vê fêrgehê. Di semînara xwe de û beşdariya hejmarek fermande û efserên Leşkerê Roj, Weysî behsa rewşa Sûriyê û Kurdistana Sûriyê bi taybet û Kurdistanê û deverê bi giştî axifî û şirove kir. Hêceta Tirkiye ev e, pkk ya emeliyatê Îrabîl ser me diketin û ya têtin xelkî li vêrê meşq diketin û yê tên xwe firê dikenê xwe teqînin û em mecbûr în bên bo parastina welatê xwe, bo parastina xelkê xwe em bişên vî karî bikin. Û kesê negotî te bû vekir. Heta vê gavê tu bibîne yanî îstînkareka duwelî bi rengekî cidî nehate çêkirin. Êkî welat bo xatira hindê elaqetê xwe digel Tirka nebirî. Emrîka nehate ser xetê, Rûsya nehate ser xetê, Îran negot boçî. Sûriye wekû dewlet bi hindek şiaratê ku şermokî hinde tişt bilind kirin bes tiştek nebû. Bes rastî heye û ew xwe jî nûkeya hêlaye destê hindek grûpa da ji bo ku hesab li ser wê nebîtin û roj bo rojê xirabtir e. Vêca tu berê xwe bidê ew rojê wekî sînaryoyekê li êk û du rast da bûn û bi evdî û êkê êkê derbê xît. Ev hemî evdî ye ku erdê wê û xelkê wê hemî kes nemînîtin. Fermandeyê Hêzên Pêşmergeyê Zêrevanî Ezîz Weysî got jî ku dijminên Kurdistanê her dem rêgirî li serxwebûna Kurdistanê dikin. Serok Barzanî bi siyaseta xwe û rola dîrokî nehişt ku destkeftinên Kurdistanê ji dest herin û leşkerên Roj qehremaniyeke berçav di bergiriya di ber xaka Kurdistanê de dan xuyanî û demeke nêzîk bi asayî û rewayî dê vegerin Rojavayê Kurdistanê. Siyaseta cenabê serokê di vê rê de gelekî wazih e, ron e û ev rê rêya herê rast e û di vê rê de ez bawer im em biçin em dê şêne vê karê mezin kin. Yanî we li vê rê rolekî qehremanetî û cesaret û fîdakarî ku nayê te înkarkirin. Û em li vê çaverê ne mecalekî çêbît û înşallah piştî vê siyaseta nû ya ku li menteqeyê ya hîn bînin alternatîfê hereketeka meqûl û şer'î Leşkerê roj bîtin di Rojavayê Kurdistanê de. Hêzên Leşkerê Roj bi biryara Serok Mesûd Barzanî sala 2012 an hat avakirin. Fermandeyê Giştî yê Fermandeya Hêzên Pêşmergeyên Zêrevanî Ezîz Weysî dibêje Leşkerên Roj hêza herî rewa ye û dê derbasî Rojavayê Kurdistanê be û xak û mafê Kurdan biparêzin.